Ev sale de selection bi şêwekî cewaz hate hilbijartin. Me bi fer dît ku em wan nava jî rabigehînîn yên ku karê selectionê kirî û dîsa jî selection wate hilbijartina filma û ka bi çi aliyet ev filma hatine hilbijartin. Di ev sale de Ji bajêrê Hewlêrê Hesen Elî, hunermend û sînemakar, li bajêrê Silêmaniyê Hewraz Mihemed wekû sînemakar, li bajêrê Dûkê Şêrzad Ebdullah û Mesûd Arif. Van her çar kesan erkê seleksiyonê bi xwe ve wergirtibû. Bêguman seleksiyon û hilbijartina filma ruha giring a hera fîstevalekê ye. Çunke qonaxa destpêkê ye, qonaxa hilbijartina filma ye. Ku ew fîlmê tatî li ser lêvilekê hatine dabeşkirin ku deh xal got hatine danan, du xal li ser çîrok û sînaryoyê bû, du xal li ser derhênanê bû, du xal li ser ekteriyê bû, du xal li ser kamêrê bû, du xal li ser post production wate deng û montaj û qonaxên fîlm tê de hatiye çêkirin. Hejîye bêjin ku bo beşê kurdî 50 fîlm hatine hilbijartin ku qonaxa beşê kurdî wekû hilbijartina fîlma ya bi dûmayîk hatî.